Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Ji bo me kêfxweşî ye ku du kesên din jî tevlî ekîba me ya şewatê bûne. Ilim jî di hewayên wisa de divê mirov li agir bêtir miqate be. Ji ber vê ez dixwazim di derheqê ewlehiya şewatê a Teşkîlata Îtfaya Herêma Heriyê de agahiyan bidim we. Way! Îtfayevanî? Erê, ez dikarim vî karî bikim. Tu! Tu pir biçûk î. Û tu pir hûrik î. Û pir kinik î. Yanî kinik be wê çi bibe hi? Niha bila dotmîr û xortmîr bala xwe bidin vir. A vaye îtfaya herêma Heriyê li vir e û heya hûn bibêjin ji alavên nû hatiye çêkirin. I tenê pêdiviya wê bi çend eyarên ku em li serê dişxulin heye. Wek min got. Him. Ihim, wek hûn dibînin em nikarin baweriya xwe bi ereba îtfayê bînin zarokno. Ji ber vê yekê ekîba me ya şewatê a herêma Heriyê heye. Em silavê li ekîba şewatê dikin. Û niha jî em ê du heb endamên me yên nû bi we bidin naskirin. Tîm û Tem. Ji bo hûn bibin îtfayevan hûn têra xwe mezin in. Hûn ji bo vê berpirsyariyê amade ne? Erê ez benî em amade ne. Em ê şewqê îtfayevanan bidin serê xwe. Erê çawa? Eh. Ey lor, ji xwe li van rozetan çawa dibiriqin? Niha ez ê sê qaîdeyên ewlekariya şewatê nîşanî we bidim. Av, avê bela sebeb xerc nekin. Bermayî, li erdê guliyekê hişk û pelan nehêlin û xemsarî, him, min xwest ez bibêjim tiştekî di ser guhê xwe re navêjin. Bi rastî jî ev qaîdeyên pir girîng in. Bi te jî ne wisa ye, tesî. Te baş e. Niha jî wexta we û lêxistina vê singila agirkujiyê hatiye. Hûn sond dixwin ku hûn ê qaîdeyan ji bîr nekin û heya agir dernekeve hûn ê li zingilê nexînin. Baş e zarokno. Em sond dixwin. Girrrr ding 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 ding. Îtfaiya girava me ya piçûk hebe wê hîn baştir nebe. Ev fikrek pir baş e hespikê avê. Em dikarin ji vagona min a sor ji xwe re makîneyek nû çêbikin. Wey, xebera te ye û di pînikê de xortimin kevna baxçe jî heye. Û kalo jî dikare alîkariya me bike ku em pompeyek avê çêbikin. Îja wê baş bijdîne û paşê jî. Û paşê jî? Û paşê jî. Him, ez dibêm qey min tiştek ji bîr kir. Te got tiştekî giloverik kalo? Heh, erê pêdiviya min bi wî heye, lê min tiştekî din jî ji bîr kiriye. Anha nayê bîra min. Ava ye. Pompayek heqîqî, pompayek ereba îtfaiyê ku dikare agirê herî gur jî vemirîne. Haydê kalo em lê binêrin hela dişuxile an na. Heya li herêma heriyê agirekî gur dernekeve em nikarin biceribînin. Gelo ev bêhna çi ye kalo? Haydê, îja ev çi bû? Agir! Besî! Em pompaya dikin! Ana hat bîra min bê min çi ji bîr kiribû. Tenê min xwarina xwe di firnê de ji bîr kiribû. Ê, tîm û tem! Ev çi ye? Ev makîna îtfaiyê a girava hespên avîn e. Ev makînayek îtfaiyê ye. Bêtir dişibe trêneke qirxope. Aha! Kemê gura pê tê. Ey, divê tu avê gişî bela sebeb xerc nekî. Ev teşqele ji bo çi ye? Ev germ e niha em wê sar dikin. Têm û tem qaîdeyên agirkujiyê binpê dikin, avê bela sebab xerc dikin. Hespikê avî mafdar e. Îja xortikno bi riza dilê xwe pelan bidin hev. Îroj dinya pir germ e û dibe ku agir derkeve. Lê divê em sikrofîre lîstika korsaniyê bilîzin. Fesadê biçûk. Ev ne fesadî ye, ev qaîdeyek e. Ma tu ji ku dizanî? Ma tu ne endamê ekîba şewatê yî, bi tenê ew wagona te ya qirxopeyê ye. Ji xwe tu agirekî jî nabînî. Malek te ya wek mala me ya darînê jî tune ye. Ev der ji bo çavdêriyê pir baş e ez piyavî. Tu çi dibînî? Tenê hinek însan avjeniyê dikin. Agir derneketiye. Ez dibêm qey ev baş e, ne? Oh, dinya pir germ e. Ev çavdêriya agir ez dikirim. Ez ê herim tiştekî vexwarinê bînim. Tu jî ji bo çavdêriya agir çavê xwe baş veke. Ez ê vekim. Ez ê çavê xwe baş vekim. Baş e ez ê vekim. Agir! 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 Hê, min dît bê em çi dikin. Te dî hûn çi henekên xweş dikin. Ev henekek xweş nîne. Tîm û tem li zingila şewatê xistin û ji ber vê jî hespikê avê ket nav heriyê. Ha? Ax, ev rast e Tîm û tem. Min ji we hêvî nedikir. Hûn dizanin, heya agir bi derekê nekeve, divê hûn li wê zengilê nexin. Ji ber ku we ev qayîde xera kir, ez ê zengilê agir ji we bistînim. Îca werin bira zarokno, min ji we re got ku wan pela bidin hev. Min ne got wan bikin kom û wan li cihê wan bihêlin. Ez ê herim seriyekî li Meymûn xanimê xînim û wexta ez vegerim ez dixwazim baxçe paqij bûbe. Tu dixwazî çavdêriya îroj ez bikim? Ne hewceyî tesî, ez ji karê çavdêriya agir hez dikim. Temam, dawiyê em ê hev bibînin. Ji wantir e mirov ji dil têkeve ekîba şewatê karekî pir xweş e. Tem ji xulê, ev sikrûfî ye. Ew bi dizîka sinyalê ji me re dişîne. Divê em herin mala textik û em jî sinyalê bidinê. Lê dayê ji me re got van pelan gişî bidin hev. Erê, lê pêşî em dikarin bi korsaniyê bileyzin, piştre em ê van pelan bidin hev. Ha? Haydê, ji bo em bersiva sinyalê bidinê em ê nêlika dayê bi kar bînin. Ew bersiva sinyalê dide tîm. Ez nabînim hinekî bisekine ka li ku ye? Ew çi dibêje? Me hişyar dike ku dibêje korsan hatine peravê. Raece şûran birayo wexta şer e. Tu baş dizanî ku berî dayî vegere mal em ê bikaribin wan pelan bidin hev. Dev ji pelan berde birayo. Divê li hember korsanên behrê em kela xwe biparêzin. Awayê min zilamên ji axê re jî nabin dît. Bi vî alî de birako. Hey tîm, bêhna tiştekî ecêb tê te, wek bêhna şewatê be. Ha? Na, tu dîn bûyî. Em herin lê binerin wê baş bibe. Ez tu diqan mixanê nabînim te. Lê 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 ez ê ez ê lê binerim. Agir! Tîm em nikarin dakevin jêrê bend şewitiye. Zingil zingilê xwe. Ez nikarim ma nayê bîra te dayê zingil ji me stem. Wî Xwedêyo! Ez dixanê dibînim. Agir! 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 Bira! Agir bi derekê ketiye. Erê, agir bi mala Tîm û Tem ketiye. Haydê, divê em ecele bikin. Haydê. Bayê agir! Agir! Ma kes tune! Ax birayê em ê çi bikin? Hey, dengê zingilê tê min Tîm. Lê ez tiştekî nabînim. Bi te ev ekîba şewatê ye. Ev tesî û hestiya avîn e. Hey, em hey, em li vir in. Ecele bikin, ecele bikin. Me xelas kin. Dest bi pompekirinê bike. Baş bi xirtomê bigire hespikê avî. Hespikê avî, tesî. Tim, tam. Hûn li ku ne? Bîna dixanê hat. Her kes baş e. Tîm û tem li ku ne? Em li vir in kalo. Lê em nikarin dakevin, pêlik şewitiye. Were. Bibexşîne dayê. Me bibexşîne, me bêyî te neynika te girt. Aha! Belkî rojê tîrêjên xwe diteysandibe û agir ji ber vê derketibe. Bi rastî jî em pir xemgîn in ji ber ku em li gor her sê qaydeyan tevnegeriyan. Xwedêke zarok in û we dersek ji xwe re ji vê derxistibe. Werhasil tişt bi kesî nehat. We tiştek ji bîr nekiriye. Spas ji bo te em xelas kirin hespikê avî. Û ez jî, min jî alîkarî kir. Ji xwe jî te alî me kir. Sax bî xwişka min. Ji ber wêrekiya ji bo evîna wezîfa wan, ez hespikê avî û tesiyê li herêma Heriyê dikim endamê rûmetê a ekîba şewatê.